Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevanên ezîz, birayên ezîz, xwehên ezîz, selamê Xwedê Teala li we bin. Em di bernameke nû de em dîsa li pêşberê we ne. Xwedê Teala tiştê bi me dayî zanîn, bi qasî zemanê me têrê bike, em ê dîsa hinek tişt ne di heqê eqîda Îslamê de em ê ji hev re bêjin. El eqîdetul wacibetu alel mukellefî eqîda ku wacib e li ser însanê mukellef. Yanî pêşî çi lazim e li ser însanekî mukellef? Fekullu men kullife şer'an weceba aleyhi en ya'rife ma qed weceba lillahi vel caize vel mumteni'a ve mithle za li ruslihi festemi'a. Ev Cewherü Tewhîd e, di vir de wiha dibêje beyan dike, Çi qasê însanê mukellef be, yanî giha be umrê teklîfê û şertê teklîfê li cî bin, ew însan di şerîeta Xwedê de wacib e li serê, yanî şerîeta ku Xweda Celle Celaluhu ji Hezretê Muhammed re sallallahu aleyhi ve sellem re şandiye, wacib e li serê ku bizanibe, nas bike tiştê ku wacib e. Tiştê ku wacib e ji kî re lillahî. Di heqê Xwedê de Celle Celaluhu çi wacib e? Yanî tiştê ku di heqê Xwedê de lazim e em bizanibin tiştê wacib çi ne, gerek vênakê bizanibe. Wel caize tiştê di heqê Xwedê de Celle Celaluhu caiz çi ye? Wel mumtenî'a tiştê mihal û ku ne mumkin e çi ye? We mithle za weke vê li ruslîhî ji Resûlê Xwedê re jî, yanî ji enbiyayê Xwedê, Resûlê Xwedê re jî çi wacib e, çi caîz e, çi mihal e. Festemî'a viya bira guhê xwe bi xwe xwe bidine vê, em ê di vê xisûsê de ji we re em ê ji we re îzahat bikin. Yanî di vir de şaş nê fêmkirinê. Tiştê ser Xwedê wacib, em nabê tiştê ser Xwedê wacib e. Tiştek li ser Xwedê wacib tune ye Celle Celaluhu. Tiştê di heqê Xwedê de wacib e ku em bizanibin. Tiştê di heqê Xwedê de wacib û tiştê di heqê Xwedê de caîz, ne ku tiştê ji Xwedê re caîz, tiştê ku di heqê Xwedê de caîz e. Û tiştê di heqê Xwedê de mihal e ne mumkin e. Ne ku haşa tiştê ku ji Xwedê re mihal e. Yanî evana em ji hevdu veqetînin bi şaşî neyê fêmkirinê. Dibê el mukellef û însanê mukellef fî nezerî ulemâ eş-şerî'et el-îslamîye di nihêrtina ulemayê şerîeta îslamê de mukellef kî ye? Yanî ji kî re tê gotin mukellef? Ê ku li pêşber Xwedê Teala Celle Celaluhu mesûl e. Tişt li serê wacib in, tişt li serê heram in, tiştên jê re sunnet in. Yanî evê ku mesûl e ji ehkamê Xwedê Teala ku di heyata xwe de bîne cî, ji vê mesûl e. A ev însanê hanêkê xwediyê çi wesfa? Kî ne evê ku mukellef in ve mesûl in? Huwe l-însanu l-mutalebu bi fi'l l-ewamir ş-şer'iyye we ijtinabi ma neha anhu ş-şer'u ş-şerîf. Evê ku mesûl in tiştê ku şerîet jê dixwaze bîne cî û tiştê şerîet jê re emir dike wan di heyata xwe de bîne cî. Tiştê şerîetê jê re heram kiribe xwe ji wan muhafaze bike, xwe dûr bike. Mukellef ev e. Îdî we lehu'l ecru we'th-thewabu ala ta'ati jê re ecr û sewab heye li ser îtaeta Xwedê. We yu'erridu nefsehu lil'uqubeti. Xwe marûzî ezabê Xwedê, cezayê Xwedê Teala dike, în xalefe eger muxalefetî tiştê Xwedê Teala jê re emir kirî weya xwe tiştê Xwedê jê re heram kirî ku wan ku wan bike, dibe musteheqê ezabê Xwedê Xwedê Teala. Ve huwe men tewefferet fîhî thelâthu sifâtin ê ku sê wesif tê de hebin mukellef e. Yanî ji her tiştê şer'ê mesûl e. Ji emrê şer'ê tiştê ku şerîeta Xwedê Teala Xwedê di şerîeta xwe de li serê ferz kiriye, wacib kiriye, mesûlê ji wan e, tiştê Xwedê Teala emir kiriye divê di heyata xwe de bîne cî û tiştê Xwedê heram kiriye divê xwe jê muhafaze bike. A evê ku ev li serê lazim e gerek sê wesif tê de hebin. Yek jê el-bulûgû, yek balixbûn, wel-eqlû, yek eql e, we wusûlû da'wetil-îslamiyeti ileyhî, divê dawa îslamê jî gihabiyê. Ê ku ev sê wesif tê de hebin, mesûl e di şerîeta îslamê de, şerîeta ku Xwedê Teala ji însaniyetê tev re şandiye, mesûl e. Tiştê Xwedê emir kirî bîne cî, tiştê Xwedê jê re heram kirî xwe jê muhafaza bike. Îdî balix kî ne? Balix bi du tişta balixbûn çêdibe. Balixbûn yek jê bi umir çêdibe. Yani yekî umrê wî nakê gihaye be 15 salî, umrê wî bûbe 15, ev însanê hanekê mukellef e. Yani welew yani yani mesele îhtîlam nebûbe jî, pîrek be bi heyza neketibe jî, umrê wî giha be 15, pirê yanî ulemayê îslamî ekserê wan gotine di 15 de zarok balix dibin. Yek jê jî wexta umr negiha be 15, mesele ku îhtîlam bibe. Yanî ava şehwetê ji însan were. Ya di xew de weya xwe te bi şiyarî ew ava şehwetê menî ku jê re dibêjin, bi erebî jê re dibê menî, bi kurmancî jê re dibê avik, ji însanekî were, dixwazî bira kur be, dixwazî bira keç be, ew elametê balixbûna wî însanî ye. Umrî wî çi dibe bira bibe? Yanî umr yanî wexta ku av ji însan hat ew ava şehwetê ku em jê re tê gotin bi erebî menî, bi kurmancî jê re dibêjin avik, ew ji însanekî hat ew elametê ku ew însan balix e. Wexta balix be ew elametê ku ji temamê ewamirê şer'ê mesûl e. Wexta neyne cî wê dibe musteheqê ezabê Xwedê, cezayê Xwedê Teala. Ê tiştek heye xasê pîreka ve ye. Yani elametekî balixbûnê heye xasê pîreka tenê bê ew jî heyd e. Wexta pîrek kete heyda de bi kurmancî dibêjin bêlmêjî. Ji war dibê bêlmêjî yanî xwîn ji pîrekê tê di Xwîn mesela ji pîrekê tê. Ji mehê carekî ye. Artık her pîrek belkî hinek ewkê wayî ferqlî hene. Ew heyz jî ew yanî xwîna adeta. Hinek jî dibêjin adet. Xwîna adeta. Hinek ewk dibêjin bêlimêjî. Çunku insan wexta ew xwîn tê limêj li ser pîrekê heram e. Ew xwîn Wexta pîrekê dît yanî keçik be artix yanî wexta ew xwîn dît elametê ku ew keçik balix bûye, gihayê umrê balixbûnê de. Wexta ew xwîn dît îdî mukellef e, ji limêjê, ji rojiyê, umrê wê çi dibe bira bibe. Wexta ew xwîn dît, ew xwîna îstîhada jî tevî ferqlî ye, hinek xwîn hene nexweşî ne, ji nexweşiyê çêdibe. Ew xwînê nexweşiyê na, hin jê dibêjin îstîhade. Tabî xwîna nexweşiyê û xwîna adeta, yanî adet ku ya di fitreta pîrekê de heye, ne ji nexweşiyê ye. Di fitreta pîreka de Xwedê wan wilo xuliqandiye. Gava ewk dibin, Xwedê Teala wan wilo xuliqandiye, adet yanî daîmiyet heyata wê nake. Îdî pîrekin hene ertik ji pazdeh carekî, hinek pîrek, ekser pîrek ji mehê carekî ne, hinek ji 15, hinek ji belkî ji du mehan e. Li wê gorê yanî tev ne weke hev in. Ama adeteke di heyata pîrekê de hetanekî umrekî ku digihîje îxtiyariyê umrê dora şêstî yaxud 50 artıq yanî yanî di wê dirê de hetankî wî umrî ew xwîn ji wa tê. Îdî ê ku wê xwînê keçika ku wê xwînê bibîne, pîreka wê xwînê bibîne, ew jî elametê ku ew keçik, ew pîrek balix e. Û ê di duwa me got eqil. Ev eqil jî însanekî ku ne bi aqil be, ne mukellef e. Çawa însanekî ne balix be, hê zarok be ne mukellef e, ne mesûl e, limêj li ser ew li serê ne ferz in. Însanekî ku yanî eqlê wî tine be jî, yanî eqlê wî tine be, dîn be, yanî ne mesûl e ew jî. Yani ne mukine mukellef e. Wexta eqlê wî hebe mukellef e. Fehuvel qudretu ala fehmil kelamî. Yanî eqil çi ye? Yanî qabiliyetek wisa pê re heye ku ê pêşberî wî însanek li balê xeber dide wî xeberdana wî fêm dike û di serî wî de dimîne. Fel mecnûnû xeyru mukellefin. Însanê dîn ne mukellef in. Wel me'tûhu lezî la yestew'îbu me'nen Me'ne ma yuqalu lehu leyse mukellefen. Ev însanê ku wilo gêjok ye, ê ku li barê xeber din tu xeberdana wan fêm fêm nake dibêjin çi, di serî wî de namîne, evana ne mukellef in. Lakin yu'ellemu kessebiyyi bihesebi halihi. Belê însanê zarok ku hê balix nebûye, wexta umrê wî hate umrê mesela heft salî, dêwbavî wî lazim e ji bo elmandinê, ji bo hînbûnê, ji bo jê re bi exlaq tiştê li wacîbatê li mêjê bin, ê rojiyê bin, ê wekî dî bin, yanî weya xwe di eqaidê îslamê bin, pê bidine hînkirinê, ev li ser dêwbavî wî wacib e. Ev însanê wiha dîn jî ya însanê wilo gêjok jî ew jî li ser dêwbavî wî lazim e ku bi qasî ku fêm bike, bi qasî ku ew ku be pê bidine hînkirinê. Hîn kir, hîn kir, hîn nekir jî ne mesûl e. Ama li ser dêwbava lazim e hinek tişta bi qasî karîbûna xwe bi wa bidine hînkirinê. Wa emme l-bulûgû wa emma bulûgû d-da'wetî, bulûga da'wê ku da'wa bigihîje însanekî, fehuwe en ya'leme enne Allahe teala qed ba'athe rasûlen îlen-nâsî ismuhu Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem. Divê gihabe însanekî ku Xwedê Teala pêxemberek şandiye bi bal temamê însaniyetê ve, navê wî Muhammed e, selat û selamê Xwedê Teala lê bin, we kane muttesifen bis-sifatil kerîme, ew Muhammed sifetê qencî, temamê sifetê qenciyê ê ew jê re hene. We qed eqamel huccete ala ennehu Rasulullahi bi zuhuril mu'cizati ala yedeyhi, Xwedê Teala Ew kiriye, yanî delîl jî delîl aniye ku va Muhemed pêxemberê min e, min wî ji we re pêxemberî şandiye, lewra Xwedê Teala li ser destê wî mucîze nîşanî însana dane. Bi wî şeklê hanê ev însan gereke tişkî wiha gihabe însanekî. Wexta ku hîç dengê Îslamê, dengê dawa Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem neçûbe însanekî, pê nehesabe ku Xwedê pêxemberek ji însan re şandiye navê wî Muhammed e û Xwedê Teala îsbata pêxemberiya wî kiriye bi mucîza û ewî pêxemberî jî ji însana xwestiye we talebe minennasî en yu'minû billahî wehdehu la şerîke lehu Wî pêxemberî jî ji însana xwestiye ku îmanê pê bînin bi wî Xwedayê, îmanê bînin bi wî Xwedayê ku şirîk jê re tine ne, we en yutî'û emrehu û emrê wa kiribe, ji wa xwestibe ku emrê Xwedê Teala îtaet bikin. Femen lem teblughu da'wetu kesê ku da'weke bi vî şeklî negihabiyê, la yutalebu bil îmanî we la yu'ezebu alel kufrî. Ne mesûlê ji îmanê ne mesûlê ji îman anînê ye, ev însanê ha û li wexta bimire jî li ser wî halê xwe li axretê yanî li axretê nayê ezab dayîn. Welew baweriya wî bi Xweda tine be, pêxember tine be jî, wexta ku dengê dawa Îslamê neçûbiyê, kesî jê re negotibe, pê nehesabe, ji eger ji insana be ya ji medyayê be ya ji me înterneta be bi ti şeklî pê nehesaye, ha ev insanê hanê jî mukellef nayê hesabê. Wa min haulay ehlul fetretî ji vana ne, ehlê fetretê jî ha ji van in. Yanî ehlê fetretê Eyyillezîne matû qeble meb'athî nebiyyîna Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem yanî ew ê ku berî ku Resûlullah were bibe pêxember û mirine li ser halê xwe wî çaxî mirine a ev însanê hanê jî ne mesûl in. Ve lem teblughum da'wetu nebiyyin qeblehu dawa pêxemberekî berî pêxemberê me jî daweka dawa wî negihaba wan. Bi şeklekî sehîh, bi şeklekî rast negihaba wan. Ew însan jî ehlê fetretê ne û li ser wî halê xwe yê ku mirine ne mesûl in, roja qiyametê nayêne ezab dayîn. Ev teblîga dawa Îslamê ku bigihîje însana ev lazim e. Çunku Xwedê Teala Celle Celaluhu di Quranê de beyan kiriye, Ve ma kunna muezzibîne hetta neb'ese resûla. Heta ku Xwedê Teala Celle Celaluhu beyan kiriye, heta ku em pêxembera ji însana re neşînin, heta em ji însan re pêxember neşînin û dengê wî pêxemberî dawa wî negihê însana, Em wa insana nadine ezabê li ser kirinê wan, li ser eqîdê wan, li ser baweriyê wan. Lewra ew insan mezûr in çunku dengê heqiyê negihaye wan. Belê insanekî dengê heqiyê bigihiyê de, heq jê re hatibe gotin, dînê Xwedê heq jê re hatibe gotin, şerîeta Îslamê, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dawa wî, dînê wî, Ji însan re gihabe însana û însan ji înada xwe yaxud ji laûbaltiya xwe yaxud ji xefleta xwe art bi çi şeklî be li pey neçûbe, pê bawerî neanîbe û li pey neçûbe ew însan mesûl e ji emelê xwe û ji eqîdê xwe roja qiyametê wê Xwedê Teala wan mesûl bigire. Û li dinyayê jî mesûliyetê dunyevî jî hene, mesûliyetê uxrewî jî hene. Werhasilî sê tişt hene, ew ka teklîfê ne. Sê tişt. Yek jê gere însan balix be. Zarok ê ku negihabe zemanê balixbûnê zarok ne mesûl in ji tişkî îslamê. Yanî zarok bi zaroktiya xwe bimirin, welew kelîmê kufrê jî ji wa çêbûbin, weya xwe tu jî ewk bûbe, yanî tişt ne limêj rojî tiştek nekiribin, roja qiyametê ezab ji wan re tune ye, ew ji ehlê cenetê ne. Ê diduwa ê diduwa eqil. Însanekî ku eqlê wî tune be, dîn be, ew însan jî ne mesûl e. Yekî dîn çi bike? Yanî yanî tiştekî baweriya wî bi îslamê jî tune be û li mêj neke, roj jî tiştekî jî neke, ji ya xwe tu mêra bikuje, çi bike roja qiyametê ne mesûl e însanê dîn. Çun Xwedê Teala ew eqil nedayî dayê de ne mesûl e. Belê ku em dibêjin em vê jî em bêjin yani ne mesûlbûna wî vî şeklî ye yanî wexta ku ji diya xwe re dîn welidî be yaxud berî balix bibe bûbe dîn. Yanî berî balix bûbe bûbe dîn û bûyî halê xwe ma heta mir. A ew însan ne mesûl e. Ama ku bi piştî balix bûye bûye dîn. Yanî piştî ku balix bûbe hê bûbe dîn, a ew beriya balix wexta ku balix bûye berî bibe dîn. Eger misilman be û bû dîn li ser îslama xwe dimîne heta ku bimire li ser îslama xwe ye. Ew ji xwe misilman e. Muamela misilmana pê re tê têkirine li axiretê. Ama berî bibe dîn, piştî balixbûnê û berî bûbe dîn di wê erayê de eger kafir be, a ew însan jî mesûl e. Yanî ew însan wexta kafir be ser kufrê ye. Muamela kafira pê re tê têkirinê. Yanî ev ya jê bidine ew kirinê. Îdî Te yek yekî dî jî heye ne mesûl e. Ev ê ku kor bin û ker bin. Însanê kor û ker ew jî ne mesûl e. Yani ne mukellef e. Çunku çav tune tu bi îşareta jê re bêjî, tu heqiyê pê bidî hînkirin û guh jî tune ku tu bi dengê xwe jê re bêjî. Ne tu bi hereketê xwe, bi îşareta karî tişkî pê bidî hînkirinê û ne jî tu bi xeberdanê xwe, bi zimanê xwe karî tiştekî pê bidî hînkirinê. Bi wî şeklê ha, bi ti şeklî meriv nikare wî bielimîne tiştekî. Meriv nikare dengê Îslamê, Îslamê jê re bi ti şeklî meriv nikare bêje. Ji ber wê ev însanê hanê jî ne mukelef e. Ev însan jî mukelef nayê hesabê. Ê ku wisa ji diya xwe re wexta welidî be, kor e û kerr e. Ev însan jî çunku ne mumkin e meriv karibe tiştekî pê bide hînkirinê. Xwedê Teala jî zêdeyî taqeta însan, qeweta însan tişta li însana bar nake. Ji ber wê ev însanê ha jî ne mesûl e. Lewra delîla vê jî ev e, Wema kunna muezzibîne heta neb'ese resûla, Însanê ku me jê re pêxember neşandibe, dengê dawa pêxemberekî negihabiyê, negihîştibiyê de, ew însanê hanekê ne mesûl e ji ti mukellefiyetê Îslamê. Xwedê Teala di Quranê de wiha ji me re beyan kiriye, Yanî eqil ji vê re têr nake, lazim e kî Xwedê Teala bi eqil tenê însan mesûl nagire, belkî hatina pêxemberekî, Xwedê di Quran de gotiye, divê ku em ji wan re pêxember bişînin heta ku em wan mesûl bigirin. Ê ku me pêxember wexta ku hê jê re neçûyî wefat kiribe ya piştî pêxember hatibe jî dengê wî pêxemberî negihabe wî însanî ew ne mesûl e. Xwedê Teala selametiyê bide me teva. Xwedê Teala me ji eqîda heq û rast me şaş neke. Weselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu. Înşeallah di bernameke nû de, bernameke yanî di pêş de înşeallah ger umrê me têrê bike em ê dîsa jî bêne pêşberê we.